Kadir stera jdiyarname ra nivîsî. Aş û tî yan jî aştî. Aş û tî meriv xwe aş neke wê her timî tîyê aştiyê be. Mirov ji xwe hez neke wê be dijminê xwe û wê ji derdora xwe jî hez neke. Ma meriv mecbûr e ku her kesî re di nava aştiyê de bijî. Ne pêkane ku meriv bi her kesî re derxe serî. Carnan cihêbûn çareseriyeke qeraseyî. Bira û bira nemal hevdû dikin. Pismam dijmintiyê bi hevdû re dimeşînin. Kesên ku bi xwe re dijmintiyê dikin û xwe nas nakin her timî dijmintiyê bi derdora xwe re dimeşînin. Yanî gava ku li ser peyva aştiyê ponijîm di serî de ev gotin hatin bîra min. Heşê mirov çi qasî ne zelal be tevlihev be ew qasî bi xwe re şer dike. Lê gava ku heş zelal be û ne tevlihev be di serî de bi xwe re di nava aştî de dijî. Ji ber vê ye pir caran ji bo ku heşê xwe zelal bikim ez medîtasyonê dikim û şerê li hemberê xwe nema didomînim. Xwe bi her halê xwe qebûl dikim. Meseleya civakan jî bi min hinekî dişibe vê mijarê. Gava civak bi her halê xwe qebûl bike û kompleksên xwe bikarî be têk bibe wê bela xwe ji civakên din jî veke. Xwe nas nakin, derdora xwe nas nakin, xwe ji hêla rihî ve pêş ve naxin, îjar bela xwe li derdora xwe dixin. Belê îroj yekê rezberê îlonê ye. Çend gotinan dixwazim bêjim. Kitanên spîyên dayikan li ser axê ye. Xwîn bi ser kitanên wan ve diniqute. Çavên wan westiyayî û dilê wan dixwaze bibe mefteha aştiyê. Bangê dayikên leşkeran dikin û banga aştiyê li wan dikin. Ji ber ku dizanin dayik geze bin, dilê wan bi ser zarokên wan ve dişewitin, bangê wan dikin û dibêjin. Bese, bese bila îdî xort nemirin. Ew dixwazin saetek berê saetê avek li vî agirî bibe û ev agir vemire. Mîna gergerîka ku bi xwe dizanî bû ku agir vena mire. Lê dîsa jî niqotek av bi ser agir ve dakiribû. Belkî ji ber vê meseleyê ye di civaka me Kurdan de herî zêde dayik dibêjin. Xwedê avekî li vî agirî bike. Agirek mezin li vê gerdûnê da dayî ye û dayikê me li hember Nemrûdan mîna gergerîka ku niqotek av bi ser agirê ku ji bo Birahîm pêxember hatibû dadan dakiribû. Ew jî dixwazin avek li vî agirî bibe. Dayîk di xizmeta aştiyê de ne. Dilê wan bi şewat e, dûrî gezebên xwe ne. Pir stran li ser wan hatine gotin, her timî hesretin, geh birîna zarokên xwe li bêndera dilê xwe dihêrin geh li qadan bang dikin. Wekî ku doh dayika me ya Makbûle ji zindanê derket û got, ji me ditirsin ev besê me yî. Belê tirsa wan a mezin aştiye, mane ji ber vê tirsa xwe li Sûrîcê di nav gergerîkên ku dixwestin bibin avek ji ava Birahîm pêxember bombe teqandin. Li paytexta xwe dîsa bombe dabûn teqandin û cardin mirin bibû pahra aştîxwazan. Kevokên aştiyê bibûn qurbanên şer. Şer û aştî du dijmerên hevin. Kî dikare bike ew bêrane. Belê şer heye û gerdûn di nava şerê cîhanî yê sêyemîn de hêviya aştiyê dikuje. Ma hêviya we ji aştiyê heya an na. Kê dizane belkî rojek aştî were, lê piştî wê dîsa bibe şer. Gerdûne sibeh û roja wê nabe wekî hev, lê her timî çi dibe bi dayikan dibe û wê îro careke din hewara wana ji bo aştiyê li gerdûnê belav bibe. Lê wê ev hewara wan bê bihîstin an na. Bi rastî jî her ku dem û dewran diçe agir hilûdanî dibe
و آف نما تیره دکه کو ومره جبر وی پیدویا همو مروان با آشتی هیه دروژ عفو کرنه ده هیویا آشتی جینیز دبه خوازی دروژک وکی ایرو ده لهر دورن دنیه که وکن سپی بفریانا لی مخابن لهر دوری بیجنا خوینه ته شر بیه بلایا سری وی گردونه که ام رابن بچن جی کسین کو شر دکن را بپرسن بی وی جوارا چه بیجن وی بیجن ام بقاس شر دکن دلدار آشتینه کسین شر دکن هری پر دخوازن آشتی وره او کسین دوری شر هر تمی شر دخوازن وکی تی گوتن کسین ند ناف شر ده شیرن بله ایرو یکی رزبری ایلونه روژا آشتیه خوازی بوی روژا آشتیه به لی نه باورم حتانی که اف پرگالا کمالیزمه آشه خواه بگرینه او حتانی که دروش پرسپی لهندر به آشتی پیکان نابه